Zend, hejmara 24an ya Zendê ku ji aliyê Enstîtuya Kurdî ya Stenbolê ve tê derxistin derket. Zend salê du caran derdikeve û tê de nivîsên akademîk yên derbarê ziman, wêje û dîroka Kurdî de cî digirin. Di vê hejmarê de lêkolîner Mehmet Gültekin tiştên ronahiyê derdixe ser dîroka bajarê Bazîdê. Ew bi belgeyan ispat dike ku Bazîd cî û warekî qedîm yê Kurdan e. Kesên ku li herêmê desthilatî kirine jî mîrên Kurd in. Zimanzana Emrîkî Laura Shepherd gotarek li ser Kurmanciya Rojavayê Kurdistanê amade kiriye. Di vê gotarê de gelek aliyên cihêreng yên Kurmanciya vê herêmê li ber çavan têne raxistin. Memê Mala Hene ku bi nivîsên xwe yên derbarê felsefeyê de dibe mêvanê kovarê, di vê hejmarê de bal kişandiye ser estetîka Nietzsche û cihêtiya hunera Apollon û Dionysosî. Netîce Altun ku tekane jin e di vê hejmarê de, bi nivîsa xwe ya Ziwan, Muhafezekerdişê Hereketê Kurdan, Rewşa Kurmanckiyê cî girtiye. Samî Tan li ser mijareke cihêreng sekiniye, wî li gorî lêkolînên navnetewî berê xwe daye navê rengên bingehîn yên Kurdî. Her wiha Zana Farqînî jî di nivîsara xwe de bal kişandiye ser di zimanê nivîskî de hin awayên şaş yên vekîta kêşana lêkeran.